Belê ev kesê ku dişin wê derê û erebeyê xwe distînin bi taybet ew çi dikin radikin erebeyên xwe jî derdixine gerê wekî ku pêşiyên me gotine. Îjan berê xwe din Midyada Mêrdînê Mîhrîcana Sîrka Madagaskarê ya navnetewî hate organîzekirin. Ji Etopya û Tanzanyayê akrobatên sîrkê beşdarî vê mîhrîcanê bûn. Zarokên navçeyê îja bi van performansên wan gelekî kêfxweş bûn. Sîrka Madagaskarê ya navnetewî hate Midyata Mêrdînê. Li navçeyê bi pêşengiya qaymeqamî û şaredariyê mîhrîcana sîrkê hate organîzekirin. Ji Etiyopya û Tanzanyayê akrobatên sîrkê beşdarî mîhrîcanê bûn. Zarokên navçeyê eleqeyeke zêde nîşanî mîhrîcanê dan. Em hatin sirkê per xweş bû. Em hatine ber sirkê em çok eğlenmiş bûn. Akrobatên navdar di mîhrîcanê de bi tevgerên xwe yên balkêş hunerên xwe pêşkeş kirin. Va zaroka heme hat saeta xweş ê ku ev program sunmîş kir. Nizanim keyfa piçika hat. Zor spas. Wala kêfa dihat zaf xweş bû, êlenmiş bûn, em jî mutlî bûn bala. Zarokên biçûk û mezin bi xêra Mîhrîcanê rojeke zaf xweş derbas kirin. Bi hatina biharê re îja erxewanan kulîlk vedan û tam jî bûn em bêjin kulîlka biharê. Lewra pê re jî xweza xebilî. Kulîlkên mor ên erxewanan bi dronê jî hatin qeydkirin. Em îja herin Şêxana Qilebanê ya Şirnexê û dîmenên gelek delal bi hev re bibînin. Belê temaşevan godarên ezîz me hatin.